Li navenda Cigerxwîn li bajarê Til Temirê semînarek hate pêşkêşkirin li ser destûra welat ya hate pêşkêşkirin ji hêla mafnas Salar Salih. Di vê semînarê de Salih giringiya destûr diyar kir. Em dizanin destûr bingehê çi sîstema siyasî ku çêbibe divê destûrek jê re hebe. Ew destûr formê vê dewletê destnîşan dike, her wiha pêwendiyên saziyên dewletê bi hev re şirove dike di çarçoveyê giştî de. Di semînarê de em li ser destûr axivîn, şêweyê danîna destûran, navaroka destûr çawa tê nivîsandin, kîjan şêwe wê baştirîn bi ji bo nivîsandina destûrekî ji bo Sûriya ya paşerojê. Salar Salih tekez dike ku rewşa Sûriyê di demek veguhêz derbas dibe û pêwist e ku di vê dema veguhêz de mafê kurdî netewî bê çesibandin di destûra Sûriyê ya paşerojê. Ana em di qonaxa veguhêz de ne di Sûriya de. Lewra çi destûrê bê nivîsandin niha gelekî zehmet e di destûr di dema bê de te biguherî ya te hinek tedîlata têxê. Gerek li ser tevgera siyasî kurdî û endamên şanda ENKS'ê li Cinêvê ku beşdar bin di nivîsandina destûrê Sûriya de mafê kurdî tê de biçespînin. Ji ber ku niha em nikaribin mafê xwe di hundirê destûrê nû de biçespînin, di dema vê de em nema karin ti guhertina tê de bikin. Pêwist e çanda esayî û bi taybet destûr her kes dizanibe, wek axaftina Abdallah Yûnis endamê Navenda Cegerxwîn. Li Sûriyeyê ev desatîrê ku berê ku hatibûn danîn neketin berjewendiyê vî miletî dê. Ji ber vê yekê ev jî yanî sebebek bû ku hişt ev rejîm bê rûxandin û ev aloziyê pir zî divar çêbe. Bila edadê destûr, mefhûmê destûr, çilo destûr wê bê danîn. Divê ev seqafeta vî destûrî bela bibe di nav milet de. Û wê bi çi rengî ev destûrê ku berê bi dawî bibe. Ge ev destûrekî nuh bê danîn. Û dema milet mafê xwe bizanibe helbet wê doz bike di riya destûrê ku bê nivîsandin ji bo welat. Dara Ebdo, Til Temir, Ark.